Di rêûresmekê de bi amadebûna harîkara Seroka Zankoya Polîteknîkiya Duhok û mamosta û xwîndkarên Peymangeha Teknîkiya Amêdiyê û jimareka berpirsên hikûmî, hizbî û kesûkarên xwîndkarên Peymangeha Teknîkiya Amêdiyê ahenga derçûyên gera 15 û 16 hate gêran. Piştî çendîn rêûresman û xwendina çendîn peyva ji laya amadebûyan bawername li ser xwîndkaran hatine dabeşkirin. Ev xwîndkarên derçûn xweşhaliya xwe dane diyarkirin hêvî xwestin ku hikûmet giringiyê bi şiyanên wan bidin. Bêguman ez ji geleka keyfxweşhal im. Wekî her qutabiyekî ku evroke min bawernama diplomê bi dest xwe ve îna bi pila here baş e. Li ser astê pişka kargîrî kar li Peymangeha Teknîkî ya Amêdiyê. Bêguman ez ji geleka keyfxweşhal im ku evroke min şewî wê biwernim. Yanî em gelek bêxweş bûyn. Yanî me divêt yanî li paşerojê yanî bo me delîvên karî pitir bikin wek beşên pizîşkî, beşên dîke yanî hemî beşa ku qutabî bêbehr nebin ji delîvên karî. Û li dûr gêrana evê ahengê harîkara Seroka Zankoya Polîteknîkî ya Duhok ev daxuyane da kenalê me. Ez evro zor pê xweşhal im ku li ahenga derçûna gera 15 û 16 ya qutabiyet Peymangeha Amêdiyê. Rastî zor keyfxweş im çunke qutabiyet me gelek keyfxweş in yê her du gera. Serferaz im evro li vê re amade bûm daxwaza serketinê bo hemî qutabiya dikem. Handana wa dikem ku derçûya wan palpişt nebin ser ser wê çendê ku hikûmeta Herêma Kurdistanê delîvên karî bi wan vebînît renge dê baştir bîtin heger ew bi xwe hewl biden li karekê baş bigeriyên li delîvêt karî neyêt wekî dibêjin yêt asayî lê bigeriyên delîvên karî bi destê xwe vebînin. Daxwaza serketinê bo hemî qutabiya dikem. Xwîndkarên ku di van her du geran de derçûyî vî xwestin ku hikûmeta Herêma Kurdistanê giringiyê bi şiyanên wan bidin û li cihên pêtivî bêne damezrandin, ne ku bawernamên wan a bi tenê bibine bîrhatin. Îsam Abdurehman, Baadînan, Amêdiyê.